Şahidên berxwedana Bendava Tişrînê yên ji bajarê Amûdê di salvegera yekemîn ya berxwedanê de axivîn. Şêniyan diyar kirin ku êrîşa li ser bendavê beşeke plana qirkirina gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû û gotin berxwedana gel bersiveke xurt a binketina dagirkirina Bendava Tişrînê bû û vîna pola gel isbat kir. Gelek hevalê xwe wek ji me hat xwestin em cahiz bûn em çûn. Moralê hevala li wir hezar bû. Top û teyarên wan ser me nesekinîn û heta wilo jî çalakiyê me dar bûn. Me dev ji karê xwe neqeriya, me dev ji erdê xwe neqeriya. Em heta em karîbin em ê vî karî bikin û em cahiz in ji hemî çalakiya re û ji hemî tişta re. Em hem. Em salvegera berxwedana Seda Tişrînê hemû şehîda bîr tînin û bi serê xwe li ber wan ditewînin. Şehîdê berê xwe dan mirinê ji bo hîmayeta Seda Tişrînê bikin ji murtezeqê ê girêdayê bi dewleta Tirkî û çi kesê çû Seda Tişrînê ji bo xwe bikin dir'ê beşerî ji bo leşkerê qesedê madî û menewî em silava ji wan dişînin. Û em dixwazin piştgiriya leşgerê Qesedê bikin û ji miletê xwe re jî bêjin miletê Rojava piştgiriya Qesedê bikin ji bo îfşala muamera dehê Azarê ê çetê bi dewleta Tirkî dixwazin îfşal bikin. Em li hember wan bisekinin û em destê xwe têxin destê hev. Ev tecrûba hêştî Yekitiya mileta hemû Rojavê Rojava Bakurê Sûrî çê bibe û em em ê nîdalê jî bikin û em hazir in ji hemû wextê car dem car diherin sedê û em ê nîdalê jî bikin. Bo Seda Tişrînê em wek Belediya Amûdê em çûn Seda Miqawemê cihê şeref û namûsê yê û ji me her kesî jî tê xwestin ji me hat xwestin jî em ê herin û wana kingî ji me bê xwestin jî em hazir in û ser me teyare hebûn û şer bû û dengê midfaiya hema dengê heme tiştî dihat û wela reqsa û moralê me hezar bû û heme tişt me dihat xwestin jî me dikir û em diçûn çalakiyê xwe jî û gişt serkeftî derbas dibû û cadî jî.